Navê min Cavîd Saticî. Ez Sêxok Hezroyê me û vî karê xalî ez ê bû 30 sal zêde ye vî karê xaliya dikim. Berê ji gunda daniyan, şewra daniyan, me ji desta ji wan disand. Mala xwe de ji bo îmkanê xwe çê dikirin. Ena vî karê xaliya êdî nema. Tev keta destê îmalatçiya êna nû kooperatîf ê çê dikin. Ew jî buwa ye. Sandina wî jî buwa ye. Wextê ku em buwa bisîn em nikarin bifiroşin. Ev kar wayê yawaş hêdî hêdî qediya. Ber qedandinê diçû. Yanî kes vî çê nake, çêkirina wan zehmet e. Herî êdî pez nema. Pez piçûk hate qedandinê. Kesî vî karê peza yanî zehmet bû. Berê koçer bûn, ew herkî mala xwe de heywanên xwe xwayî dikirin. Û heriyey diqusandin, heriyey dikirin ben, ben zî wî jî dikirine boyax dikirin, ew dikirin destê xwe çê dikirin û ji xwe mala xwe re ji bo raxistina xwe ji bo ewka xwe çê dikirin. Edê ew kar nema, qoza nema û senetkar nema. Ê berê tev senetkar bû, ena ku êdî makîne derketin, ew miletê tev senet berda. Senet nema û firotan zî pir çê dikirin nikarim bi degera xwe bifirotana. Tiştî ku bi degera xwe neyê firotinê ê bê çêke û ez hemaliyê bikim nedibû pê îdara xwe nedikirin devê wî ew ê karê çêkirina desta qediya. Sala 1806 da, pênca şeşa wan hekî merivê me du heb ber hanî. Got ez jî vana bifiroşim. Ew çax li wa dere jî li Îspayê açix artirme hebû. Me bira li wê derê. Fiyetkî ewa ku dan hesabê min hat. Ew merivê me got bifiroşe. Min got ka ev van berê qirase û bi vî fiyetê hesabê min hat. Min got apa min nefiroşin. Me anî dikanê danî. Eger fiyeta wan da min 20 frank zêde da wî merivê xwe. Û min wan ber dikana xwe da danî. Û heftekî ma du heb turîst û hebkî rehber em ji wan re bibin. Hatin li sifir ba mêze kirin, baqir maqir sifir em bibin, kurdî em bibin sifir. Li sifir mêze kirin û wan herdu berka dîn. Ewa mêze kirin ew rehber got ap abê tu vana difiroşî? Min got erê. Neyse min fiyet got. Wan xeber da bi îngilîzî. Wan rehbere got, Apo viya bike pakêt, got em got em ê bistînin. Eger ku fiyeta ku min gotiye wan rehbera daha zêde fiyet gotin. Wana pere dan got paşê em ê bênê perê xwe yê zêde bistînin. Ew mêzekî di vî îşê de kar kiye xweş heye. Perçê sifir difiroşim deh pound dikare, ev ya hebayî difiroşim 1000 pound dikare. Û berî min ketim vî karê xaliye û bera. Mêzekî karkî xweş e û heya 1013 zî çar 15 zî em bibêjin. Vî karêkî we bû du sal sê sal evî nexweşiya hanê pandemîr hat. Min zî yawaş yawaş min çevirmişê baqir kir. Ev vî baqirê ez hem baqir û hem bera û xaliyê ez jê hez dikim ez ber nadim. Yanî perçeyek rast bêne dîsa distînim difiroşim karkî xweş e senetkî xweş e ew kêfa min ji wî senetê re dikim heywa min canê min siqilmiş dibe ez çim berê vedikim lê mêze dikim ev ya çawa hatiye çêkirin ew key ewî ewka xwe zewqa xwe jê distînim yanî. Wextê ku em evî karê kir gundiya daniyan, çerçî em dibên ku diçûn gund winda digeriyan, me ji wan disand. Me diçû alî Çewra, Adiyemanê, Elazığê, Mardînê wan gunda ji xwe digeriyan û hinkî ji Îranê jî daniyan. Hem me ji esnaf çerçiya disan, hem gundiya zî ku daniyan me ji wan disan difirot. Hena êdî ew çerçî neman û esnafê berê jî neman ê ku digerin. Yanî. Qediya yanî. Ku tek tuk ene êk mala wan de hebin û ev înternet derket êdî em nikarin bistînin zî nikarin bifiroşin. Ev tev êdî kete ser dewra înternetê. Teknolojiya înternetê vî karê êdî ji me re ewk nehişt. Û ê ku distînin genellikle jê fam zî nakin. Înternetê de distîne û difiroşe jê ewqa famkirin zî nema yanî. Malê kev me li çêkirina wî, li malzemeyê wî, li boyaxê me mêze dikin, ji wê gorê me jê fam dikir. Çêkirina wî, qalindiya wî, tanigiya wî, heriya bi desta ye a bi makîne ye, me bi wî wan şekla mêze dikir, me jê fam dikirin. Ene xaliyê çêkirina desta û ê makînê pir ferq heye. Ev ê makînê tev laylon in û ê çêkirina desta tev herî ye. Nû ye û hem saxlem e hem ji bo saxlixê re jî baş e diha rind e. Ê makînê qediya tev ene tevê miletê makînê distîne çêkirina desta jî kêm e. Heriyê dibin fabrîqe dikine mû. Paşê jî evî mûyê wî kîmyasal boyax wan boyaxê hazir. Bi wan renga didinê kê û ew ê ku çêkirinê yê 40% ê desta ye 60% jî tev bû makîne û fiyetê wan jî bûwa. Yanî ena ku çê dikin ew jî fiyetê wan bûwa ne çêkirinê wan jî hindik man. Kooperatîf şekilî nemana. Yanî ew ê karê li Güneydoğu Doğuyê mir. Yanî îşê xaliya yanî tev ev ê makînê derketin. Van xaliyê makînê, van berê makînê hazir derketin. Ê mileta me giş xa wan distîne. Ê çêkirina desta dî ku kêm e, tune ye. Fiyetê dî ku kete destê kooperatîfa te kete destê zengîn em bibêjin. Ê fiyet daha bûwa bû. Ancak ewê li va dera êdî em nikarin bistînin, bifiroşin û turîzm jî nema. Li Doğu, Güneydoğuyê berê turîzm pir bû. 83ê heya 90ê jî turîst pir li alî Diyarbekirê dihatin. Bi grûba dihatin. Ewropa, Amerîka lê her çeşît turîst hem yerlî jî hebû. Ê wan Ewropa lê turîst nema. Nayên êdî Doğu, Güneydoğuyê. Ene yerlî turîst ku bê jî perçê piçûçik ew jî nayê firotinê. Ya em hêdî hêdî dev em jî karê em ê berdin. Yani ev kar kete destê kooperatîfa şîrketa zengîn a.